Hêja û delal, îro em mêvanê gundê Berkevirê ne. Ji bernameya gundê me em bi we re ne îro bi xelekeke nû. Ji xwe em ê gundê Berkevirê nas bikin. Gundê Berkevirê navê wê, dîroka avakirina yê xelkê destpêkê ku hatin lê jiyan kirin çi kes in, em ê ji xelkê gund nas bikin. Gundê Berkevirê jî 10 kîlometran derdora vê yekê dûrî navçeya Dirbêsiyê li rojavayî wê dikeve. Niha em hatine me berê xwe dayî gund, em nava gund in lê em ê derbasî nav malê gund bibin ta ku em karîbin agahiyên xweş derbarî vî gundî de bi we re parve kin. Bi me re bimînin, temaşe bikin. Bînerê Dirbêsiyê FM ji xwe em derbasî vê malê bûn. Em bêjin xwediyê malê û mêvanê wan cî hebûn li nav bexça bûn. Me ew ji nav karê wan derxistin ta ku em hinek pirsê xwe ji wan bikin. Destpêkê em ê silavê li wan bikin û wan nas bikin. Merheba ji te re. Wey ser serê min, wey ser çavê min xwaka min ê hûn. Em dikarin te nas bikin. Navê min Ebdilbaqî Îso ez ji Berkevirê me. Belê, ser çava apê Ebdilbaqî. Ser serê min. Bavê min felah bû li vê derê. Apo em te jî nas bikin. Husên Îbrahîm Mehsûm. Belê, tu jî ji vî gundî yî. Ez jî ji gundî. Belê. Emrê te çi qas heye apo? Dora 75 a. 75 maşallah emir dirêj bê Rabbî. Belê. Apo emrê te çi qas heye? Wala ma di hefteyî de yî, mal dê 52 da me. Belê. Yanî hûn hevalê hevdû ne yê emrê Ma teqrîben em hevalê hev in. Em dibî. Mervê hevdû ne heval. Bi xwedê em giş meriv in. Gund giş mervê hev in, giş hîskan e. Hûn jî hîskan. Keskê xerîb di nav me tune yî col yanî. Em xwe bi xwe ne, em giş hîskan e û ji ji bav û kala de bav û kalkê me di vir de bûn û va em jî tê de mezin bûn û va em dikin herin rehmetê jî. Xwedê emrekî dirêj bide we. Ser serê me û Xwedê teala we jî bistirîne. Apo ka ji me re hinekî behsa xwe bike, mala bavê te, kalkê te çawa hatin vî gundî? Ê bi Xwedê çawa hatin? Çi ji te re gotine? Ji min gotin ku berê em li Tilgidîsê bûn, em rabûn, em hatin ber kevirê tedî felah bûn, cotkalî bûn, xwe li erd digirtin li cem muxtara. Şikartak diçandin bi nêvî, hiltanîn û datanîn pê dieyîşîn. Uca di pê re ji ev pembo derket. Me pembo, me bo karê pembo me ji xwe dikir, em derdiketin xabûra, em diketin cir civa, me ji xwe kar û emel dikir, me xwe û eyalê xwe pê dieyîşandin. Aha. Û wek dibêjî qewla dibêjî giş wê çaxê kar û emel bû, gêre bû, cecere bû, bênder ba dikirin, ji hev derdixistin, oka derase û terektor hebûn, milk giş diçandin. Na nêviyê erd bor dima. Ji ber ku yanî bi desta bû, diçandin bi cota û diçinîn bi dasa. Derase tune bûn xwakamnî her însanek li gor xwe ji xwe diçand û hiltanî û datanî û dikirin ka ji bo helalê xwe, ji bo kulekê xwe, ji bo pezê xwe û Xwedê me ev kar dikir. We kar giş kiriye. Me kar giş kiriye, min tu kar nehişt. Ke şexsê me min rokê libsê xweşik min li xwe nekir. Ez jî kî negeriyam xweşik bi Xwedê min çavê xwe vekir di kar de û va ez ê bimirim jî di kar de. Dûrî ji rihê de. Ser serê min. Belê. Yanî jiyan wiloy bê kar nabe jî ne wilo? Bê kar nabe xwakan va anoka çi em em ji xwe re sîra diçînin, em pela diçînin, em gîzera diçînin, em bacanê reş diçînin, ê sor diçînin, em pelê çîk evê evê silka, lihana. Zehra, Em ji xwe di hewşê xwe diçînin, em dixwazin em ji xwe re pê bieyîşin, li beled nema tiştek tê kirîn. Rebta Bexdûnis Ewanîkoyî dibê bi 1000 weraqî. Ê îmkaniyê me tune ne em bikirin û em bixwin xwaka me. Xwe ji xwe xwe re bêjim. Apo ka em ji ber tu jî behsa xwe bike, hûn çawa hatin vî gundî, hûn jî ji Tilgidîşê hatin, çîroka hatina we? Em berê Yarimcê bûn. Yarimcê. Çi kes in, çi eşîr in? Hûn jî hîskan in. Îca em hatin bavê min rabû carê hat pê dereya. Ê meselen çima hatin vir? Çima ji Yarimcê rabûn hatin vir? Ji meriv bûn hatin erd bû çaxê bû cotkarî dajotin û felah bûn. Belê. Îca piştre baya ev gund na ez biraca xwe dibêjim. Belê. Ev gund bavê Hec Xelef kalkê şû Hec Kurî. Cemala Şêx dixwendin Mêrdînê. Li wir dixwendin ya ew sê çar birayê wî hebûn. Hebûn mana Şêx Hamid jê got ku. Mele Saleh ku her wayê gund berkevirê 20 berê heye hema her cayê der axayê der xwe. Erê. Hûn ê vedin hûn ê ji xwe Berê navê vir berkevirê bû yanî ji ewilî de. Erê berkevir ji ewil. Çima ev nav lê kirin? Xwedî ji ewil. Belê. Û ji rabûn le Mele Saleh vê ew birayê xwe wan hat rabû ava kirin konser vegotin û ya kerpîç birin xalî kirin bi wan biyê. Ya vê tedî gund bûn ser navê Hecî bû. Hecî Xelef bê tedî. Lê xisbî bavê me jî ew bû muxtarê bû. Û jer hûn jî li vir man? Li vir man ew filahtî û cot moz bira ma wekî din biçûk. Wek karê desta te jî wek apêm got û ev kar kirin. Me çîna genma û cihat kir desta û mesela dikir gidî dikir gidî piştî gidî ji me dikişand bi deva û ji me anî banya dora gundan ya û ji me bes dikirin bênder û ji cercere hebû. Qantir dixistine heşoyo û ji qantira me û na na hûr dikirin. Hûr dikirin. Hûr dikirin. Me hûr dikir û da digot îro bayê xerbê heye rabin bênderê xwe ba bikin. Me lê bê dar hebû. Ba dikirê şev ra nediketin yextiyar heya sibê ew cêza xwe genmê xwe giş hev derdixistin. Uca me yê genmê xwe me tanî malê. Me hiseta muxtar tê hebû me didayê û hiseta xwe jî me tanî malê. Me ji xwe hiltanî mûna me bû, a heywanê me bû, a mirîşkê me bû. Me ji xwe hiltanî em ser Xwedê û vî hawî em dieyîşîn. Berê felah bûn em, felah bûn yadê. Bavê min rehma Xwedê li mirî hadira bi karê wî palevanî bû. Genim diçinî, ceh diçinî. Diçû ber kuleka du sal, sê sal, çar sal karê wî şivan bû li ber pezê gundiya bû. Pez diçêrand wê çaxê tê bîra min serê min yê ribek weraqe bû welleh. Ne were. Perê berê wilo bû. Pelê wilo bi qîmet bû. Welleh min pakêtek dikirî bi ribekê. Ana heqê pakêtê bûye a baş bûyî 2000, 3000, 4000 ser serê min. Welleh berê em xweş dieyîşîn. Xwedê. Ka ji min behsa xwe û xortaniya xwe bike. Tu kevaniya xwe çawa we hevdû nas kir? Û tu kevaniya xwe hûn alî hevdû dikin, hûn alî hevdû nakin? Ser serê min ez ê vê jî ez ê vê jî ji xwaka xwe re bêjim. Xwa wê li beled bû. Xwa Cemîla li beled bû. Cemîla kevaniya te ye? Kevaniya min bû. Mala xwa wê bi mêr bû li Dirbêsiyê û mala apê min jî li Dirbêsiyê bû. Çi carkê amojna min û xwa wê hevdû nabînin. Ew dibe li malek berdêlî digerin û vana dibe li malek berdêlî digerin. Û ji hev re gotin golawka ma ema em ê bidin hevdû. Wer em ê hevdû bibînin. Welleh xeyo hatin cem me, me hevdû dît. Û mala wan jî li Nofeliyê bû, Nofeliya Koseka. A mala a Nûro bû. Em jî çûn wê derê qey Xwedê Teala nisîb kiribû. Xwedê Teala nisîb kir me da hevdû berdêlî. Ne ser hezkirinekê bi Xwedê xewnê şeva jî min Cemîla nedîbû. Qey Xwedê Teala kiribû, Xwedê Teala kir rizqê min bû, nisîbê min bû xwaka min ê. Îja tiştê Xwedê Teala. Îja ana sebra te bê wê nayê. Ê bi Xwedê de bi ser xulamê te bin heşt keşkê min hebû min her heşî danê. Xwedê ana ji min û wê pê bid hundir di tune yî. Ez û wê tenê sebra min û wê bi hevdû tê. Kesek ana li cem te tune ye. Kesek cem min tune ye ji Xwedê pê be. Kesek zarokê min li cem min tune ne. Elmuhim ji 12 heba yek jî li dora min tune ana ez û pîra ca wan im. Û jê pê be kesek Ana belkî ew te bivînin îro li ser rûpela Dirbêsiyê FM tu çi ji bo zarokê xwe dibêjî? Welle zarokê min saeta wan xweş be û ez teşekura wan jî dikim û ez teşekura we jî dikim. Tu ji wan re nabê bera vegerin cem te? Bi Xwedê ez dibêjim. Ne. Bi Quran, bi Quran, bi Quran sê derba bi Quranê ez dixwazim ana li cem min bana berî mirinekê me hevdû bidiyaya te dît bê dinya heyat û memat e. Bi Xwedê ez dixwazim ana her şar li cem min banaya û di bin pîkê min de banaya sebra wan bi min dihat a min bi wan dihat. Ava xaniyê bi tu neri xerabe yê kes tune ji min ava bike ez lê kim. Û bi Xwedê ew jî li wê der in û ez jî li vê derê me. Ma ez çawa naxwazim ez zarokê xwe bivînim. Zarokê me re ruhê me re ne, heyata me re ne. Û bi Xwedê ez dixwazim li vir bana jî û dîsanê şixul wê maşî wê çêtir maşî baya jî. Ez ê mebsût Şixul li her derî heye. He, şixul şixul li her derê heye. Bine berê yextiyara digot, digot tu pişta xwe li kû de xwar bike alemê kerpîçiyê xwe deynê ser pişta me ro. Kar îro kar pir e. Te dît bê kar bazinê zêr e. Du destê me re de ye xera nabe. Îja bi Xwedê ez dixwazim ez wan bivînim. Îşallah vê banga te bivînin û îşallah karîbin werin. Ser serê min û saeta we tev di xweş be û ez teşekura we dikim ka sualnî di jî bikin. Ev wela kêfa min ji we re tê. Ez dixwazim. Em ê pirsa ji te bikin min ji te bikin. Belê. Em ê hinek pirs ji apê xwe jî bikin ji bo ew jî nexeyidê. Ser serê min e. Min got apê bi emir heftîne desta ra belkî ji min meztir be ew çêtir dizekirîne. Belê. Ê va em jî ji bo lo min ji te jî bikin ji wî jî bikin. Belê. Ka ji me re apo behsa vî gundî bike. Piştî hûn meselen bûn xort, li vir we xwendina xwe kir, we nekir, hûn xortaniya xwe de hûn çawa vedihewiyan, we çi ji hev re digot, hûn li ku kom dibûn? Oda hebûn em diçûn oda. We behsa çi dikir wextê hûn xort kom dibûn? Ma ji cotê xwe, paleyê xwe û pezê xwe dikirin û ava bû. Û îro me wa kiriye û me wa kiriye. Mo ê berê jî yexterî berê Henekî bûn. Ya got peyivên qala çixulê berê dikirin û ya dikeniya û ya hene dikirin û ya ah wala wê qahwçî xwe û cixarê xwe xwaran wê hat serê xwe van parda. Yanî hûn li hevdû vedihewiyan xitiyarê berê ji wer qala tiştê berê dikirin. Ê ka tiştek ji wan tiştê berê nayê bîra mesela behsa Frensawî û şerê berê û şoreşê berê nedikirin. Xwedê Fransayê wê çaxê li vir bû, wê çaxê em tune bûn. Mesela kalkê we, bavê we ji wer behsa wan nedikir? Wan pir saet didin ku bêjin li vir gerê ez te tişkî dibêjim. Bêj. Li vira Hacî û Rehma Xwedî mirî û bi hat wê derê. Hat Qirmanê. Oda Qirmanê me kinî hebî. Kêlika ew dê kulav raxistin balî ku şeka çitar çitar hebû Xetê wa pan bûn. Kesk sor bûn, zer bûn tê hebûn. Doşa ser xisibûn wî du balî xistin pîrî. Rabû ne çû bele hatibû bele hat ba min got got sofî got tu nayê em bo çayê mala min yarimcî bû. Got sofî got tu nayê wa Haco hatî Qermanê wê Rehmetî Haco. Kîkan kiştî axa û axlarê kiştî. Haco ê terbespiyê ne wilo? Ê terbespiyê. Gobay wê bê yanî zam ka çay tê bê em herin. Ew ew û sê çar pê hep ew kutirî petî bo çi ser me tune bû. Çûm wê derê lênê ku roştî sê çar zam duran ku ala nîh ben hemen. Wan çûm û selam aleykum û selam û roştî berî ro ava bû. Kulav qublek çay derî bû. Û ew li kulavê elo rat berî ro ava bû. Û belî min belî pê hizar bî. Kumukulu serî bû, qirkaya bû, gizongula ku hewa çî bû ku dirê ev de qirayî ku dirêj bû. Ku mesela min hezar gildê kira bû me bi desî wexto got hûn xwe hûn rûştin xêr hatin min hevdû pirsî. Walla ku ana bi hewyan. Hewyan ku me dî ku ha hecî hecî reşîd. Û kama elem hatin elem kaya hîn nehatine hinek Û wele bavê Ekrem got va hinek hatin ê hatin hatin ê nehatin hatin va rojî bilind bû û gelê kêkan axler û muxtar û feqîr û elem giş rehûyan. Û min ez hatim bi tişkî ez ê wir bêjim bayê Fransa dê em ê ji vir derkevin. Me li binan da fila. Bidin Kurda. Bidin Kurda. Û ez hatim min ji bo vî hevî û em ê întîxab bidin. Ji ji mîr û kurdî em ê em întîxab bi kî yan derket? Em him yekî Kurd bin. Erê erê Kurd. Hina got wala min ev fil de çawa kiriye? Her yekê şiklek got. Her yekê şiklek. Û kurot min va ez wer dibêjim ew mezar û layê Bedrexa hina paşa way li Şamê bû. Li Şamê rûniştî li bernamanê de yî. Ku ew jî misaeda me bike loma bay li bina dayî û wê bidî ji bin me em ê ew jî misaed bê em ê selahek bidin û em ê Em ji me Kurdistana xwe ava kir. Van qebûl nekin. Hec û rabû hêzê xwe got min hûn ê vê peyva min poşman bibin. Got bi xatirê wan. Û çû Haco. Çû nemat. Û ev çik evanî ku yanî ev tişkî mewsûf bû min ji te dibêjim. Yanî ku heger berê xwe gişa lê girtiba derdora wî û kişa deng daba. Go go ez nebê Haco hat ji wilayê xwe. Ez hatim hema ji Kurda yek derkev kî bi em qebûl dikin. Ba Haco nekin. Ji ewil di kurmanc, ji ewil di xanî bi hev dûr. Wallah. Belê. Gerek e însan li ber xiyanetê bisekinê, bes ji xiyanetê re ne wilo ye? Erê çawa wela gerek yanî mere hevkî li xwe şiyar bibe û mere alim yanî çî bimî ma ka aha xelîc wayê bi xwasê hevda hesekî tune gişt dewlet tune giştî kirin. Ê me vayê hinek me li Îranê hinek li Iraqê hinek li va Tirkiyê hinek li vê Sûriyê Gerek e bibin yek ta ku şoreşa me bi ser keve. Erê wallah ka xizala inşallah. İnşallah wê ev tişt çêbe. İnşallah şemla wê bibe yek maneta Xwedê û Resûl Ekrem û xizala me û me tev de biwafqîne. Piyam xêrê ji Xwedê bike. Belê. Wilo apêm behsa tiştine dîrokî kir. Ev tiştê behsê kirin tên bîra te jî tu gihayî serê yan na? Welle. Belkî ez û hebûn. Yani ev tarîxa bavê we ji we gotin. Bavê me ez Wek Hesên dibêjî belkî em hebûn bes em nazekirînin tedî em hinkî va emrê min 70 salî çêbûyê yanî zakîra min jî kêm bûyê û me re yextiyar dibî. Apo ka ji me behsa tişt nedî bike. Wextê berê hûn vetehewiyan kilama kilam stran tiştê wilo we nedigotin. Em cana diçûn oda ji heşî we cê hazir tedî ev çîk dihatin leymûnê wan bi wan re bûn. Qir di wan re bûn. Qir bi wan re bûn dihatin li oda îja heya nîvê şevê ew qirdê bî direqisî û henek dikirin û zilam ji xwe re pê dikeniyan yanî heya nîvê şevê telîla wan li ser wê qirdî bû. Sibê wê me meselen çiba bexşîşa wî muxtar didayê. û rê digirt û diçû. We jî kêfa xwe dikir û dibesitîn. Me jî kêfa xwe dikir, em dibesitîn, ode hebûn, em talîl dibûn, em diwenisîn. Erê welleh wê çaxê jî cewekî pir xweş bû. Wekanoka dibê xerabî ma xerabî tune bû. Yanî anko zêr li erdê baya kesî li xwe danetanê ra jî wî zêrê reşadî. Emanek hebû. Rastiyek hebû, bisilmantiyek hebû, insanetiyek hebû. Ha te behsa zêrê reşadî kir, çi qiseta zêrê reşadî? Hema pêşiyê me giş dibêjin meselen weke zêrê reşadî safî ye. Zêrê reşadî tedî biçûk bûn ewan ku biçûçû bûn. Me nedîtiye ha. Zêrê reşadî ana tedî em bêjin la filan kes o zêrê reşadî ye. Yanî we rast e. Peyva rastî dibêje wilo û wilo li cem wî tune ye. Zêrê Reşadî meşhûr e. Zêrê Reşadî ana nemayî kêm mayê. Te dî Zêrê Reşadî mesela ev întîke hene dibînin dibê asar in, întîke ne, heq dikin. Tarîx di wan de hene, dinya çi çax ava bûyî, çi çax xera bûyê. Te dî wek yanî dibê întîke, întîkeyî û Zêrê Reşadî, Zêrê Reşadî xwaka min. Ne wek zêrê anoka giş teqlît û di ava zêr da dikin û giş bûye giş bi giş. Ana Apo Berkevirê bi çi tê pênasekirin? Her gundekî me bi tiştekî xwe tê naskirin. Berkevirê bi çi tê naskirin? Berkevirê wek dibê ana em dibê Berkevirê çi meqbera Şehîd Elcemeyî. Ya Şehîd Ristem Cûdî. Ê nasek ha. Yanî ji dûr der mesela dora gundan min da bigê me nasek kir. Dibê ji xedê em Berkevirê wa meqbera Şehîd Elcemeyî. Ana dema ku şehîdek tê teşî'kirin hûn xelkê gund giş bêguman derin wir ne wilo ye? Gelî kar ma tim derin, keçik derin, xort derin, zilam derin, giş derin. Gelek jî xortê me jî gelek jî tir bi wer bi desaz kolan. Berê teziyê bi çî tune bû. Ev desaz kolan wela. Qazma bû, mêra bû, me dikola. Îja ana bagir heye. Tînin û em giş derin û bi fatîhe û bi xêr û bi xweşî û înşallah serketin jî ji me re ye, însanê xayîn jî nanecihin. Me dawa çi li me dikin? Em însanî di erdê xwe de ne û di axa xwe de ne. Ka çi dawê li me dikin? Rokê teleqak me neçûyî ji keskêrî me xerabî û kurd xerabiyê naxwaze. Bi Xwedê kurd xerabiyê naxwaze, em avayiyê dixwazin. Em hevaltiyê dixwazin, em biratiyê dixwazin, em ciyê xwe dixwazin, alem ha ha ji serheda tên zilmê li me dikin, zorê li me dikin, dava çi li me dikin? Çir em miletekê feqîr in, bindest in. Ê wextê dawiyê keve em ne bindest in. Xwediyê me jî wê derkevin, wê li me derkevin û em jî radijin selehê xwe bi Xwedê û xortê Kurda bi şiklekî am. Xwedê texsîr nakin, ne bi şev û ne bi roj xew li wan tune yê. Û şaba ji Xwedê re wê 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 çê bibe inşallah. Em galgalek me kurmancî hey divê giha di bin kevir de namîne ile wê xwe derxîne ha ha apê teşter bêje û inşallah. Apê min di nav re gelek gotinên pêşiya îro gotin. Îca ser serê min bi Xwedê em gelkî bi we teşerif dibin û bi we û ji xeyrî we jî em gelkî kêfxweş dibin û saeta we jî xweş be. Em tişukura gelekî we dikin û hevala û. Gelekî spas, saet xweş be. Ser serê me tişkî dî jî heyî ji me re bêje em Sax be, saet xweş be. Suala ne aciz in. Teqsîr nakin. Saet xweş be ji bo te jî. Heta me ev roportaja xwe bi dawî kir zaroka li vir li hev dû dixist. Gelekî spas ji bo vê malê saeta we xweş be. Merhaba ji ter xaltikê. Ehlen we sehlen ser çavî miyadî. Çawa ye? Elhamdulillah sax bi Rebbî hûn tev dest sax bin Sihet çawa ye baş e? Xwedê baş in qîza min mal erdê me nikarim terî bimeşim rabim ez çarpîka me. Belê silametiya xêrê bê Xwedê xaltikê. Teala Rebbî te bitirîn ji qeda û bela Em dikarin te nas bikin xaltikê. A ez Şefîqa me qîza me. Arî. Tu ji kîjan gundî hatî pir? Xwedê ez ji Hilwa bûm berî. Arê bi Xwedê emrê Ji Hilwa Amala Şêx. A ez ji Amala Şêx bûm bi Xwedê emrê me yanî teqrîben 11 12 sal bû. 13 sal bû ez hatim vî gundî ber Niha emrê te çiqas e teqrîben? Xwedê ez bêm emrê min 60 û tiştek çêbûye. Maşallah yanî ebe emrekî pir e. Erê bi Xwedê û karê me li wê de bi Xwedê me nîst kir tedî nîstkê me bûn ha ne yê kes kêm diçûn emaliyê ne. Nîstkê me bûn bi Xwedê me diçûnî û me emal dihatin cem me û bi Xwedê me li wê de dikir bênder û tedî wê çaxê cercere bû. Li tedî bi hestpa û cercere bû û em cercerê siyar dibûn û bi Xwedê me qantir dajotin û gêre dikir. Erê wela. Û tarîkê bi me lê bê dar ba dikirin ba dihat. Erê wela û ca wê çaxa em zarok bûn em morîka dilîstin bi heftoka dilîstin. Em ji şev keçik em ji xwe bi le'bê bi hevdor dilîstin. Ev lîstikê we ê zaroktî bû. Erê bi Xwedê, erê wela. Tên bîra te hê ev lîstikana wan? Erê bi Xwedê tên bîra min çawa nayê bîra min rihê min. Tiştê zarokî ji bîra me ne ne qurban. Tiştê zaroktî xweştir in ji ê niha ne wile? Erê wela me kêfa xweş me çaxê dihat bes me aqilê zaroktî. Ê çima tu meselen gelekî biçûk bû tu zewicî di wê çaxê de emrê te 11 sal. Xwedê rihê min Xwedê Teala we rî nesîb kir. Erê welleh Xwedê we rî nesîb kir û Xwedê ez Berê adatê berê wilo bû yanî wilo zilmê li we dibûn çûkî dizewicî. Erê mere newêrî bû heylo qîza me. Yanî we nikarîbû em bêjin na çê nabe em nipirsin. Fi'len jî tirs hebû. Yanî pîre keçika bera bavê xwe û ca xwe bisekin ya bû tazê me terî min bidin. Ez viya nakim. Ez viya nakim viya vir dê got ha. Tu tu dilama dineqînî balo kuştin yanî îstan bi lêxistinê me difedihî me re nikarîbû. Yanî te'de gelekî li we dihat zarok tê. Ê anha baştir yan berê? Ê anha ya dê anha bi serhet kernî hevdû dibên. Kilîl we çaxê zanî çilo dikir ji me. Ebek davêtin ser serê me xeylek vanê kes kusûr. Davêtin ser çavê me îne li digo lazim ev awaya ji qirka we de bê. Heya zave hûn terî bûk hat be derî. Rajin kevirekî bê çerp û zave kevir bê rep û serî bûkê lêqînê. Çima? Qey ed edet bû bê miqî bû bela. Î wele wele bi Xwedê gine. Wela ew çi kevirê di serê wan lê dixist. Î eva yanî ên vat rizqê min e tu jina min e. Ê qey mesele ev bû. Ê te jî tiştek di serê te di lê xistin? Erê bi Xwedê la kevirek serê min lê xist erê wele. Wî û tu neket tiştek te nehat? Na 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 zixurek bû got rep û serê min lê ket. Min ser xwe nerîm ku hela bê çî xanî bi ser min diketin ser çi bû. Erê bi Xwedê. Û bi Xwedê em anîn û niha dîstê ji piştî ku ez hatim jî. Bi Xwedê qîza min tixa bû û der nema ku me pembo lê nekir. Û bi Xwedê me çikak û rikaş. Û bi Xwedê herî û ava bîra hêlî. Û bi Xwedê anha jî kerebe elhemdulillah tune. Riyê saetek carna nîvê şevê tê a. Û bi Xwedê heya bê derencê jî me Ez tenê bûm wê çaxê. Xwedê min herî dikir bi ava bîra hêlê bermîla em av tanî. Bîra hêlê li ku bû awa dûr bû nêzîk bû. Yarî bû bi Quran qîza min. Bermîla riyê êvarî bi şev min nede bermîla digirt. Wê ca êv sibeynî şeveqê min gindir dikir tanî min herî dikir min kerpîç dibirî ji xwe re. Ev xanî maniya negeştik min lê kirin. Erê bi Xwedê birê min Husên hosta bû ez jî min herî û kerpîç dida. We alî hevdû dikir yanî? Camêr welleh erê welleh bi Xwedê camêr lavê camêr a birê min bû. Erê welleh texsîr nedikir erê welleh. Û bi Xwedê me li ji me re lê dikirin û. Yanî te xaniyê xwe viya ava kir? Arê wellah qîta me veya jî na wellah veya min ne me ava kir me. Nexwe te xaniyê xwe li ku. Xaniyê min hawayê xaniyê min xerab bû bi ser min diket. Bes te ava kiribû? Erê qîza me wellah bi Xwedê birê min. Ana her her malek em diçênê jina wê malê xwediya wê malê tim dibê min xanî ava kiriye. Ê çima ne tim avakirin ser pişta we bû? Ê qîza min Karekî pir me dikirin. Û zilam belkî qasî we ev kar nedikirin. Bi Xwedê qîza min zilam heq we nedikirin. Erê bi Xwedê a. Bi Xwedê nedikirin heq we jî bi Xwedê me kerpîç dibirîn û bi Xwedê me herî. Ana berê zilam mirtahtir bûn, rehettir bûn, jin kar giş dikir. Ê ana hebkî bera em jî têkevin rehetiyê bera îjer ew jî hinekî kar bikin ne wilo. Erê mesele erê. Mesela vayê tu dibê we xanî ava dikirin, we cercere dikir, we we paleyî dikir, we ava hêlê tanî. Erê bi Xwedê me paleyî jî dikir erê welleh. Erê bi Xwedê. We her kar kiriye. A a a a. Xwedê me kar kiriye heya me ne evay me ne ez me qad li erdê rûniştimê kiç. Em diçûm te textora ku wela ku hingî ku te karê berê kiriye. Ji karê berê. Karê berê gul te va hatiye erê welleh qîta min. Xwedê me çav li ser kirîn lê me nik li ser kirîn. Elhemdulillah ji Xwedê re. Erê bi Xwedê û di hundir de Xwedê ez û keçika xwe me keçika min jî çû şîmel. Erê bi Xwedê û yek ev jî vayê. Lawkê min tune ne. Erê welleh. Û bavê wan çû rehmetê ji emrê vê keçikê hema di mehî bû li destê min bû. Rehma Xwedê lê. Li miriyê we bijî. Erê bi Xwedê û elhemdulillah ji Xwedê re. Erê welleh. Û te zarokê xwe xwedî kirin te wê ale kirin. Bi tilmana bi xêra xwe texsîr nekirin camêre erê welleh. Û xaseten mela birêm hizbên gelkî li min qatin erê welleh. Erê bi Xwedê û bi tilman camîr. Erê welleh elhemdulillah ji Xwedê re qîda min elhemdulillah. Gelekî spas ji bo te, ji xwe civata te xweş em jê têr nabin. Gotinê te xweş in. Xwedê bitirînê ji qeda û bela camî û Rebê alemê we biterxînê û Rebê alemê dijmin dijmin di bingê we xînê û înşellah dinya Sûrî xweş bivê bi ewneta Xwedê. Merhaba ji te re. Ser çava bi selametî edî ehla we sehlen. Hûn çawa ne? Hûn sax bin ya bo elhamdulillah rehmet li we bûn baş in elhamdulillah hûn sax bin. Em îro ji xwe mêvanê we ne ekîpa Dirbêsiyê FM ta ku hûn çîroka gund me re par vekin lê destpêkê em te nas bikin. Hûn ser çavar ez ez Hecî Ehmed lawê Hecî Xelif im. Bavê min xwediyê vî gundî ye. Belê ser çava apê Hecî Ehmed. Tu çûyî hecê? Ez çûme hecê e. Xwedê qebûl bik. Apê Hec Ehmed, ez dixwazim tu ji me re gundê Berkevir ji navê wê, ji dîroka wê, ji avakirina wê, ji gundê derdora wê, eşîrê lê dimênin, tu gişî bi me re par vekî. Ser çave ano salin. Evaya Berkevir beriya zêde 300 salî hatiye avakirin. 326 salî hatiye avakirin. Kalkê me ava kiriye. Kalkê me ava kiriye û eşîra têdî jî em hîskan e. Em eşîra hîskan e. Ji eşîra kîkan in. Ê çawa kalkê te hat vir ji ku ha çawa kir çilo ava Kalkê min berê teyî Tirkî û Sûrî tune bû. Ji Tirkî hat ji kî der hat elmuhim hat ava kir. Belê. Ê çima kî pêr hat çawa hat? Xwedê ew û birayê xwe hatin. Ew birayê xwe hatin. Navê biranî çi bû? Navê birê wî yek jê Siro bû, Silê Welo û Hemê Welo û Osê Welo û Yûsifê Welo. Çar birî wî bûn. Yanî ew bi xwe pênc bûn. Pênc bûn a. Bes ê ge erd girt bi erd ser navê bavê ser navê kalkê min tenê ma. Ewan jî negirtin. Ew çend gundî jî li dorê me girtin, xelkê ji me stendin. Zamên zemanê Fransa de Fransa xurt bû, filla ji me stend. Û ev gund destê we dima? Ev gund destê me dima. Bi xwe de hatin avakirin û tê diman û çêkirin heya heya hukmê hukmê nîzam hat. Nîzam hat rabû erdê me giş me stendin dan Mexmûrîna. Dan Mexmûrîna û dan Herba. Eşîra Herba Êzirganê dan wan. Mesaheta gundê we çiqas e topraxa wê? Gundê me dora 9000 dolim heye. Giştik a meselen a bavê we bû kalkê we bû yan ê gundî nijî? Ê bavê min bû ê apê min bû. Bavê min û apê min bû ji her duya re bû. Û ana çiqas e malê li vî gundî hene? Ana destê me dimayê dora 2000 dolim destê me dimayê 2000 dostê mala apê min dimayê. Ne û çend çiqas e mal di vî gundî de ne? Çend mal? Mal xwedê li vî gundeya dora. 50 malî hene. 50 hem mal û te gundê wî ya li sêzê gundê ev gunda ew gundê wî ya li jî gundê ava bûyî. Belkî 60 mal heye zêde. Û navê gund Berkevirê ji ku hatiye? Xwedê navê Berkevirê nizam mişkî serhat erdê me kevir tê ev kevir kevirê me hene li ber kevira yî. Belê. Yanî ne kalkê we nav lê kir, berê nav lê hebû. Berê navê hebû ha. Apo ji me re tu dikari behsa xwe jî bikin, berê di vî gundî de we çi kar dikir? Dema hûn xort bûn we çawa jiyan dikir? Xwedê em di vî gundî de em bi vî erdî de eyşîn. Îşita me li ser vî erdî bû. Me filahet dikir, zeraet dikir, me em pê dieyşîn. Û felah jî tê de hebûn, di erdê me destê wan de bû, ew jî pê dieyşîn. Zêde wilo we karekî din nekiriye? Na, na, me karekî din nekiriye ebeden. Û xortaniya xwe çûn û hatina we, gera we, civatê we çawa bûn berê? Xwedê civatê me oda hebû, oda muxtêr hebû, oda bavê me hebû. Bi şev giş lê vedihewya, heya nîvê şevê şor li pey şû dikirin û bala dibûn dihatin rastketin. Hîn oda meselen bavê te heye li vê? Oda bavê min heye, ava li vê derê heye. Vekiriye yan girtiye? Na, hat girtin, nema kes lê rûdinê. Ê çima oda nema kes li wan rûdinê? Xwedê nizam alem hema îzin nema li oda rûdinê nema. Berê hema rûniştin giş li oda bû. Li oda giş li oda bû. He. Meselen rêwiyek kesek bihata berê xwe we meselen we dibir odê yan. Diçû odê diçû odê diçû odê. Gundî giş lê vedihewiyan. Gundî giş lê vedihewiyan. He. Belê. Saeta te xweş be gelekî spas. Ser çava ahlan we sahlan. Şekra we dikim. Ser çava ahlan we sahlan. Bînerê Dirbêsiyê FM li vir xeleka me ya bernameya gundê me li nav gundê Berkevirê bi dawî dibe. Me nas kir jî eşîreya Hîska li vir jiyan dikin. Destpêkê ji malbatekê hêdî hêdî berfire bûn. Yanî hemî jî xelkê hevdû ne, kesê hevdû ne, ji malbatekê ne, ji eşîrekê ne li vir bi hevdû re jiyan dikin. Derdora 50-60 malê jî li vî gundî heye. Gundê Ava ye. Him jî gundê Berkevirê tê pênasekirin bi goristana Şehîd Ristem Cûdî ya ku li vir e yekemîn goristana şehîda li Rojavayê Kurdistanê hatiye avakirin. Me çîroka gund û sohbetekî xweş ji xwe me bi xelkê gund re li dar xist, me ji xelkê gund nas kir. Hêviya me ku we îro kêliyên xweş bi me re derbas kiribê. Hûn bixwazin em serdana gundê we bikin. Dirbêsiyê FM bivê mêvanê we Dirya Komontekê re ser rûpela Dirbêsiyê FM ya Facebookê yan jî YouTubeê navê gundê xwe rêkin em ê bivin mêvanê we. Hûn her şad û bextewar bin.